Ev 10 heyv in û firokeyên Hevgirtina Navdewletî êrîşî bargehên DAIŞ'ê û hin aliyên din li Sûriye û Iraqê topbaran dike û gelek dever ji rêxistina DAIŞ'ê paqij kirine. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan di raporekê de da diyarkirin ku di encama êrîşên firokeyên Hevgirtina Navdewletî li Sûriyê 3216 kes hatine kuştin, di nav wan de 173 sivîl in û 88 jin jî hene. Rewangehê da zanîn ku ji destpêka êrîşên Hevgirtina Navdewletî ji 23 meha Eylûlê de hejmara kuştiyan kêmanî giha 3216 kuştî û rêjeya kuştiyan ji rêxistina DAIŞ'ê ye. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirova di raporê de got ku 2927 ji çekdarên DAIŞ'ê di wan êrîşan de hatine kuştin û rêjeya wan beyanî ne û di nav wan de hejmarek mîrên DAIŞ'ê jî hatine kuştin, di nav wan de Ebû Usame el-Iraqî, Amir el-Rafidî û Ebû Seyf û hejmarek din jî di wan êrîşan de hatine kuştin. Rewangehê da zanîn ku 115 ji çekdarên Cebhata Nusra jî di encama êrîşên Hevgirtina Navdewletî bi ser bargehên wan de li gundewarê Helebê û Idlibê hatine kuştin û di nav wan de serbaz jî hebûn wek yên bi navê Mihsin el-Fadilî, Ebû Umar el-Kurdî, Ebû Hemze el-Ferensî û Ebû Qutada el-Tunisî. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirova di dawiya rapora xwe de ji Hevgirtina Navdewletî xwest ku operasyonên xwe li dûrî deverên sivîlan bikin û da diyarkirin ku hejmareke mezin ji sivîlan di wan êrîşan de jiyana xwe ji dest dane. Tê zanîn ku Hevgirtina Navdewletî bi serpereştiya Amerîkayê li dijî rêxistina DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê berî 10 mehan hatiye damezrandin da ku pêşketina DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê kêm bike û wê rêxistinê birûxîne.